Temaşevanên hêja li dawiya dawiyê îro rêkeftina di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de li Helebê hate cîbicîkirin û yekem gav hate avêtin. Hûn dizanin ev çend roj in em behsa wê rêkeftinê dikin li ser taxên Kurdnişîn, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Çi bû rêkeftin? Hûn dizanin min ji we re got berî niha rêkeftin ji 14 xalan pêk dihat lê her du aliyan derdora 250 girtiyên hev azad kirin berdan. 250 yan jî 147 dîlên esîrên ji Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, YPJ bûn û 97 çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve bûn. Berdana girtiyan yek ji 14 xalên rêkeftina di navbera Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û şanda Serokkomariya Sûriyê de bû. Li gorî wê rêkeftinê wê HSD ji taxên Kurdî derkeve lê wê asayîş li cihê xwe bimînin. Wê asayîş bibe beşek ji Wezareta Navxwe ya Sûrî. Riya di navbera wan taxan yanî Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê û deverên din ên Rojavayê Kurdistanê de jî wê vekirî be û çûn û hatina di navbera Heleb û Rojhilatê Furatê de wê asayî bibe. Ev jî dîmenên Azadkirina wan esîran in ku ji aliyê HSD û hikûmeta Sûriyê ve hatine berdan. Her du aliyan esîrên li cem xwe azad kirin. Ev jî ew dîmenên azadkirina wan esîran in. Belê ev ew dîmene hûn dibînin aliyên hikûmeta Sûriyê ne û şanda hikûmeta Sûriyê ye kesên ku çavdêriya azadkirina wan esîran dikin aliyê din jî hêzên yan jî aliyên ser bi Hesedê ve ne ew jî weke çavdêr çavdêriya serbestkirina esîrên li cem aliyê din dikin. Peyamnêra me Solîn Mihemed Emîn ku ji nêzîk ve rêkeftina di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de dişopîne, agahiyên zêdetir bêguman li cem wê hene. Solîn bi xêr hatî, te doh got îro wê yekemîn xala rêkeftinê were cîbicîkirin. Wekî din wê çi bibe Solîn? Yanî meselen gava duyem wê çi were avêtin? Reqema li cem me dibêje 250 esîr serbest hatine berdan, çi li cem te heye? Belê, doh min gotibû jî ku 250 kes wê îro werê serbest berdan. Her ev hejmar tevahî îro hate serbest berdan li Şêx Meqsûdê. Min dixwest ku ez bêjim jî ku ew kesên ku hatîn berdan ji xort bûn, jin bûn, şervanên Hesedê û asayîş bûn. Ji hêla hikûmeta Sûriyê ve jî Ji aliyên wan ve jî komên çekdar bûn û HTŞ'ê bûn. Ji bo mijara dosyaya ya va malbatan yan jî van kesayetan Rêveberiya Şêx Meqsûdê îro dest pê kir ku bi malbatên va şervana û kesara diaxifin ji bo ku werin cem xort û keçê xwe û herna malbatên xwe yan jî Agahiyê wa çêbibin ku ev kesin hatin berdan ji ber ku ti agahî nebû ser van kesa. Ev serbestberdan wê were berdewamkirin di heyama heftiyekê de wekû me gotibû. Li gorî zanyariyên taybet ku piştî du rojên dîtir wê grûpa diduwa jî ew kes jî wê werin serbestberdan. Min dixwest ez wê yekê jî bêjim ku çarenivîsa hejmarek ji Kurdan wê ne diyar bê heta weke niha. Min gotibû ku lîstek heye ku HSD ji Hikûmeta Sûriyê dixwaze ew lîste jî kî ne, ew kesayetiyê ku ji aliyên komên çekdar ve hatine girtin û radestî Tirkiyê bûne. Çarenivîsa wan ne diyar e heta weke niha ji ber ku têne dadgehkirin li Tirkiyê lê kesê ku niha li Sûriyê ne ew ê werin serbestberdan di heyama vê di heyama vê heftiyê de. Ez dixwazim vê yekî jî bêjim ku xalên dîtir wê werin cîbicîkirin ew e ku gereke li gorî zanyariyên taybet û cêderekî taybet ku xala Ragihandina agirbestekê li bendava Tişrînê piştî zêdetirî 80 rojî ku şer û şer hebû û bombebarana ezmanî hebû, qurbanî jî bi sedan hebûn, leşkerî û. Sivîl ew gereke were ragihandin di van rojên pêş de di heman demê de ku ew kesê ku wê werine berdan. Ya xala dudwa jî ew jî ku wê HSD ew hejmara wê berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê û bi cih bibe li wê derê. Niha çaverê ye ku ev xal cîbicî bibin di van roja de bê ku ti aliyê dîtir ku yanî astengiyê dîtir çêbibin. Gelekî spas peyamnêra.